Bi vîdeoyeke nû merheba ji wer. Ez li derdora Sêwereg û Çermûk û her wiha Semsûrê rêwîtiya xwe berdewam dikim. Niha ez ji gundiya dipirsim û gundî ji min re behsa hin ciya dikin. Gundekî bi navê Qetînê heye li jorê ye ez ê ber wî gundî ve biçim û wî gundî jî nîşanî we bidim. Ev der saf xweş in heqeten. Hêşînahî heye, dar û devî hene, çemê Ferat heye û gelek erdnîgariyeke kevnar e, bi xêr û bêr e, bi bereket e. Ez dixwazim vê xêr û bêr û bereketa welatê me gav bi gav nîşanî we bidim. Bo vê yekê jî ez rêwîtiya xwe didomînim û hûn jî li gel rêwîtiya motorewan bin da ku ji ciyê xweş nemînin. Niha em bibêjin bira riya me û riya we vekirî be. Di vîdeoya beriya vê de li gundê Dêsman me hin kêşan kiribûn û dîsa gundê Yilmaz Güney Ew gundê kevnar, ew dîmenên kevnar min bi we re parve kiribûn. Tê gotin ku bavê Yilmaz Guney ji wî gundî, ji gundê Dêsmana kevn koçber bûye û Dêsman jî ji Dêrsimê hatine. Yanî gundê Dêsmanê ji Dêrsimê hatine. Ji ber wê yekê navê wê bûye Dêsman. Niha ez ê di vir de biçim ka binêrim bê ev rê diçe kurê di nava vî gelî de. Dehşet yanî heqeten dîmenlî dehşet xweş destê min ji va dire nabe. Ez ê dakevim, dakevim ber çembê ev der kû der e bibînim û pişt re ez ê vegerim gundê Qetînê nîşanî we bidim. Lê ez dixwazim destpêkê beriya ku vegerime ser riya Sêweregê cardin Di vê riyê de dakevim û va dera nîşanî we bidim. Baranê piçekî ev rê xera kirine lê ji bûna min û motorê min ne xem e em dikarin di vê riyê de jî dakevin û hêvîdar im bê qeza û bela careke din bikaribim di vê riyê de derkevim hilkişim. Li milekî min çiya û zinarên bilind, li milê min î din geliyekî kûr û tije av, ava çemê Ferat. Hespek var kiriye li kamyonê û belê ev di va ciya de divê ez seh haydar bim. Û me motorê xwe daxist. Baş e bi hêdî ket. Ez ê Ez ewsa piştî min rakir. Devrekî têxme binê vê derê. Da ku rehettir bikaribim. Çawa em çawa bikin wê baştir re be destê min neêşiyabû ne rehet bû rakirina motor ama ji ber destê min şikiyaye. Cîkî wisa pîs te ketim ku Binê Min ji wer got heta ez şefqa xwe nexime serê xwe nikarim. Niha em firên girtiye ji guna got neherike. Tiştî wisa jî carna wê werine serê meriv. Yanî ev jî di nava planê de ne. Bo wê tiştek nabe. Xwedê ji qeza û belayê mezintir biparêze. Îca ji ber di fîtêz de ketibû niha naherike ez berdim jî naherike. Ez xwe amade kim. Ev destê min rastî şikiyaye. Ez ji ser mêrdewanê de ketibûm şikiyaye. Ez dibêjim ji bûna ku hûn nebêjin qey ji ser motor de ket û şikandiye. Ji ber wê zehmetî dikişînim. Motor normal e dema ku dikeve carna bi careke re naşixule. Baş, ya Allah. Lê ez ê çi bikim? Ez ê piçekî din ji vir wiha dê dema erebak hat ez ê piçekî din haydar bim. Yani ez tim dibêjim ez ê haydar bim. Rast e ez haydar im jî. Ê ema sehv rêyeke serjêr e, berjêr e. Ji ber wê di va goncalan de zetkirina motorê zehmet e. Di vir jî mêşvan hene. Çi tehteke xweşî bilind û leg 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 li ser e hêlîna wê. Gundekî piçûk lê çîkî nanivîse bê kîja gund e ama. Ez binêrim bê heta kû derê diçe. Ev rê. Diçe bi vî awayî berdewam dike ama ji vir jî dadikeve ber çem. Lê ez ê vegerim ji nava gund gundiyekî bibînim ji wan bipirsim bê ev der kû der e gelo. Elîna deglegê yekî xweş. Ka kes tune li wa dera. Vela min kes nedît li derve got ez jê bipirsim bê navê vî gundî çi ye. Lê ka ez a li cîkî ji va dira bisekinim belkî hema Xwedê Teala yek ji min re şand ku hem behsa vî gundî bike û hem jî bê ev der çi ye ne çi ye. Ez daketim gundê Beyandûr û li hemberî jî navçeya Gerger ez bawerim navçeya Semsûrê ye heye û ev der jî ji xwe gola bendavê ye. Yanî li wiya lî avê Semsûr e, li viya lî avê ez niha li alê Rihayê me ama li hemberî min Semsûr heye û ew navçeya ku ji dûr ve xuya dike jî Gerger e. Heyanî sînorê wê ez hatim. Cara yekem ez va dera dibînim. Awakî tesadufî hûn dibînin zinarekî pir bilind. Belê hûn dibînin ava ye ev der ez li vir im niha. Ew der Elazîz, Meletî û Ediyeman, Riha û Entab. Rojeke xweş dîsa derbas dikim û hêvîdar im hûn jî dibine hevpar û hevkarê vê roja min. Yanî îhtimalek mezin beriya ku ev bendav çê bibe mirov ji vî alî dikaribû derbasî alê dinê bibe lê niha ew bendav nahêle. Pir jî tune bûn di va deran de. Bo vê yekê yanî bifikirin ger ger ewa ye çend gava dûrî me ye. Lê ji bûna ku em biçin ger ger em mecbûr in herin ser pira Mîsîsê re derbas bibin û li alê din re bizîvirin. Gundê Beyandûr. Li wî gundî ez bawer im medreseyeke kevnar jî hebû lê niha xirbe ye. Min nedît bi rastî di xerîteyê de di nexşeyê de dinivîsî. Belê niha di golê de hin keştî hene, hin qeyik hene mirovan digerînin. Maşallah, maşallah. Bihuşt, bihuşt, Kurdistan bihuşt e. Belê ez jî gelî derketim. Nigît ha, Nigît dinivîse, Nigît. Herhalde Nigît dinivîse. Waye çend heb gule jî berdanê. Îca ez ê bi vî alî ve herim. Gundê Qetînê digotin li vî alî heye. Ez niha ber bi gundê Qetînê ve diçim. Yanî ev ciyê ku vêga ez daketime di hesab de tune bû bi rastî. Ez di riya vegerê de bûm ema min nêrt ku ew rê xwe berdide gelî ji min re cazîb hat. Ez bi xwe nikaribûm loma min berê xwe da wir. Va li virê binêre li virê xwestine komir derxin yanî biborînin xwestine mermer derxin weke kana mermer e lê herhalde bi kêrî wan nehatiye bê çawa dev jê berdane ne tiştekî baş bûye demek loma dev jê berdane. Belê em hatine gundê Qetînê, ev jî gundek ji gundê Sêwerege ye. A, hmm, çi delal difirî. Ox. Êşe û gedayî bi tena serê xwe li virê wisa li milê çepê mezel tune bûn tenê ew hebû lê li milê rastê çend mezel hebûn goristana wan ez bawer im ew dere. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Mamo tu çawa yî? He. Tu baş î? Tu jî baş î? Ez jî baş im mala te ava. Ma te ava. A te avatir tu diçî kur wisa? Ya la min Türkçe bilmiyor ya. Tu bi Zazakî zanî? Ez Zazakî zanîm. Ê Zazakî qise keno? He. Erê. Erê erê. Erê. Navê gundê we çi ye? Bûne. Erê. Nerle qeyar qetîne le. Qetînê. He. Kurdî qetînê ha. He. Serçavê min mamo. Serçavê te weş be. Te nêresi? Ez ji Amedê me, Diyarbekir. Diyarbekir. Erê. Pekî ev ev qetînê? Ew ê qetînê. Erê. Ji kurê çend sal e ev gund heye? La ne bilivîn de çima çend sal e gund. Sal zû dirêj e ha? Heştay e gundê. Zêdetir. Girtê dev û xirabêr dike. Ya. De baş e ser çavê min hay ji xwe hebe. Sax bî oxir bo. Ser çavê min. Oxirê tu açık bû. Sax bî oxir bo. Belê mamo me wisa sohbeteke kin kir. Zaza ye ev nêvî zazakî nêvî tirkî nêvî kurmancî ev der qetînê ye werhasil. Gundekî xweş e. Merheba ji wer. Merheba. Hûn çawa ne baş in? Tişte jî razî be hûn sax bin mala we ava. Merheba ehlen. Qetînê ev der a? Ha ser çava. Girêdayê Sêweregê ye. Hûn xelkê ku derê ne? Ez ji Amedê hatim. Diyarbekir. E. Tu zanî îro min kesek dît got ku eslê me ji Qetînê ye. Li Diyarbekir. Got sê bavik hatine ji alê Bexdayê. Got yek ji wan hatiye gundê Qetînê bi cî bûye, yek çûye li gundê Licê Hezro di wê navberê de gundek ava kiriye bi navê Qetînê û birayek jî got çûye Qonyayê. Pekî tev eqreba ne ê vî gundî? Tev eqreba ne ha? Ser çava re. Te baş e hay ji xwe hebin nav xwe. Çantê te jî ê Amed Sporê ye ha? E wele saxiya. E wele hebûna we ye, saeta we xweş. Eyn wisa ye, saeta te xweş. Bû şampiyon jî tu jî Amed Sporî ye ha? Tu ji tu kîja taximî? Real Madridî ha? Erê erê Real Madrid ê tamam. Li kêleka Real Madrid Amed Spor jî deyne. Tamam. Eh, baş e. Hûn ku derê tê? Walla ez wisa hatim, ez çûme ev Takoranê. Takoran, ez ji wir hatime Dêsmal, ez ji wir ez daketime ev ber çem, ev kîja gund bû? Nît. Nît, Kurdiya wê Nît e. Ha, ez daketime wir ew ew gerger e ha li qarşî. Qarşî gerger e. E, tiştekî xweş bû walla ez ji wir jî derketim min got êdî di vir re derbasî Siweregê bûm û vegerime Amedê. Ev der sav xweş in walla wek cennet in. Navê we çi ye? Navê te çi ye? Namê te namê te çêk? Erê ez Kurd im ama ez bawer im hûn Zaza ne? Ne wisa? Ez jî Kurmanc im. Namê te çi yo? İlhan. Serçava Emîrhan. De baş e, mala we ava, hay ji xwe hebin. Bi xatirê we. Sax bin. Sax bin, serçavê. Belê bi rastî motor li gor min amûreke diyalogê ye. Çi? Ê welleh li cem min tune ne, hebûna min ê bidana te. Hedê hay ji xwe hebe. Bay bay. Çi zarokên xweş. Oy oy. Gundekî mezin e maşallah Qetînê. Ev jî gundekî zimanê wan, zaravayê wan dimilkî ye. Merheba. Ew zarok motor dît jêtirê ez moto kurye me. Bo wê yekê digot ka pîzza heye, hamburger heye, kartol hene tu bidî me. Çaxê garan tê malê ey jê bi hêdî hêdî erme mala xwe. Hem çaxê wan e û hem jî çaxê min e. Bi hêdî hêdî ez ê biçim. Bê nezer be maşallah ser teva texte û ew tişt hene herhalde ji bo nezer li wan nekeve. Ama merheba qewet beşdar. Tu çawa yî tu baş î? Çaxê êvarê ha tu dibî malê êdî. Ha tu zaza yî ha ser çavê min ser çimê min. Ew texteyê got te serê wan daye ji bo çi ye? O nazarê çin bû. Nazarî çin a? Xwedê nezerê wa nexe nav xwe. Xwedê bereketa xwe têxê. Baş e hay ji xwe hebû. Qewet beşdar. Serçavên. Garan diçe malê çunkî êvar e. Ez jî êdî bi hêdî hêdî vedigerim malê. Mamo merheba ştar. Tu çawa yî tu baş î? Ji te jî razî bo qewet bo ji te re. Tu ji vî gundî yî? Ha ser çavê min. Ha min wisa weke got min riya te birî bel qisûra min nenerî heyra. Erê ez ê biçim Amedê, Diyarbekir. Diyarbekir. E. Dîrek herin. Ez dîrek herim ne? Baş e. Kokire sağ sol meherin. Na, ev ê riyê ez ê bişopînim. Dîrek, dîrek. Dîrek, tamam. Dîrek derê Siwêregê. Çend kîlometre ye? 35 kîlometre. 35 e ha? He, 35. Baş e. Govêga tu jî bi vî alî ve biçûne em ê têketana yarişê ez te. Ha? Van nikaribû. Ser çavê me, ay ji xwe ev e. Te xweş fade. Oxir be ji te re. Te re jî oxir be. Rûkeniya di çav û rûyê hemwelatiya de heqeten kêfa mirov tîne. Ê min ez zaf kêfxweş dibim ku zarokek be jî, extiyarek be jî piştî du gotina li meriv amil bû û. Rûkeniya xwe nîşanî meriv da ez zaf kêfxweş dibim. Ser çavê min memo. Ez a wisa ez ê li jorê cîkê bisekinim û vê derê nîşanî we bidim. A li virê me wisa li ber vê tabelayê bisekinim. Binêrin bê çi cihekî xweş. Ev der gundê Qetînê ye. Dibêjin 200 300 sal berê sê bira ji alê Bexdayê hatine, pêşî çûne deşta Heranê û pişt re hatine birayek jê hatiye li virê ev gund ava kiriye. Êdî 200 300 400 bê çend sal ez nizanim. Dibê ev gund ava kiriye ev gundê Qetînê û dibêjin birayek ji wan çûye Di navbera Hezro û Licê de nizam li wir jî dibêjin gundek heye bi navê Qetînê. Ew jî heman bira li wirê bi heman navî gundek ava kiriye û birayek jî çûye Anatolyaya Navîn deşta Konyayê li wir bi cî bûye. Her sê jî ji hev belav bûne. Kesekî ku ji vî gundî û niha li Amedê dijî ewî ji min re behs kir. Ew jî hê Şîrî bûye emrê wî niha nêzî şêst 65 ye. Hê ji şîr bûye û hatine li Amedê bi cî bûne ji vî gundî koç kirine hatine nêzî Amedê li gundekê bi cî bûne. Dema min got ez ê ber bi vî alî ve biçim ewî behsa vî gundî kir û bi Xwedê hema min nêrd got waye ez hatime vî gundî. Yanî tesadufeke xweş çêbû. Li pişta vir ji xwe Semsûr heye, Gerger heye li pişta vî çiyayî û ava Çemê Ferat heye. Ez ê êdî bi hêdî hêdî vegerim. Hetanî vîdeoyeke din ez dibêjim hayî ji xwe hebin û vîdeoyan temaşe bikin, li binê şîroveyan binivîsin. Belê wa yekî dijî motor hat. Ser çavê min oxur be. Ji ber ku zaza ne saf fehm nakin ji kurmanciya min. Biaxifin aslında ez ê ji wan fehm bikim ama ji ber tam ji min fehm nakin nikarin dirêj dirêj jî biaxifim. Heyanî vîdeoyeke din hay ji xwe hebin û bi xatirê we bimînin di xweşiyê de. Bimînin bi erdnîgariya Kurdistanê re, bimînin bi motorevan re û bimînin bi hebûna xwe re. Ew ciwanê gava din digot, Amed Spor hebûna me ye. Hêvîdar im Amed Spor vî qedr û qîmetî her tim bizanibe û qet ji bîr neke.